Manzaraya muhteşem ya hûn dibînin manzaraya kolana Stresemann-Allee ya bajarê Marburgê ye. Her bihar ev darên gilyazên Japonî wisa gulan didin, gul dibişkivin û piştre jî dibine gilyaz. Sala 1989 serkonsolosê Japonyayê wî wextî serdana vî bajarî kir û wek diyarî 200 şitlên darên gilyazên Japonî diyarî bajêr kirin. Û ji hingî ve li vî bajarî bihara ev gul wisa derdikevin û kolan dibê kolaneke muhteşem. Her sal bi destpêka biharê re dema ev gul wisa derdikevin gelek kes hem ji nava bajêr hem ji derdorê hem ji cihê dûn têne vê derê û wêneya digirin. Hem wêneyên vê manzaraya muhteşem digirin hem jî wêneyê xwe li ber va daran û gulan digirin. Di salên derbasbî de şaredariya bajêr biryar da her sal li vê kolanê festîvalê çêbike. Yanî festîvala gulên vadaran bi çand, muzîk û xwarina Japonî. 2023 de festîvala ewlî çêbû, 2024 de ya doyê çêbû û îsal mixabin hate betalkirin festîval. Sedemê betalkirina festîvalê jî ew bû ku par û îsal li hinek bajarên Almanya çalakiyên terorîstî li dijî xelkên medenî pêk hat. Ev yek bû sedem ku bajar îsal biryar bidê ev festîval pêk newê ji bo ewlekariya welatiyan nekevê di xeteriyê de. Lê belê li gel vê jî her roj xel têne vê dê digerin, wêneya digirin, bi kes û karê xwe re têne vê derê û ev der bûye cihekî ku xelk werine vê dê deqîqeyên xweş derbas bikin.